Sivîlên Dêra Zorê yên ku ji navçeyên jêr kontrola Qesedê vedigerin û yên jêr kontrola rejîmê direvin. Roja Yekşemê Meclisa Sivîl ji kampa Erîşê 103 malbat veguhestin gundê Bisêra. Qesedê fermana destûra vegerê da û dibêje ku herêm ji DAIŞê hate rizgarkirin û niha aram e. Qeweta leşkerî ya Qesedê îro bajarok gund û bajarokê mentiqa Dêrezorê bakurê Dêrezorê rêzgar kir qewetê eskerî tê de nema şer tê dimayî îro bengewaziyê xwe kir ku ji bo milet vegerînin gundê wan û bajarokê wan bi têkiliyê Qesedê re wê Meclisa Dêrezor Medenî ya sivîl îro em kar dikin ku em van kesê sivîl vegerînin bajarê wan ji bo jiyaneke xweş jiyaneke bi keramet jiyan bikin. Meclisa Dêra Zorê ya Sivîl rêvebertiya Tevgera Vegera Sivîlan dike ku niha li sê kampan ew sivîl dimînin li kampa Mebrûka, Erîşê û Eyn Îsa ne, niha Tevgera Vegera wan dest pê kiriye. Malbatên ku dê îro derkevin herêma Pisêra û Sexba ew 103 malbat in û jimara wan 1170 kes in. Ew ê vegerin herêmên xwe. Bi coşeke mezin sivîlan kar û barê vegerê dikirin, digotin ev roj ji wan re roja cejnê ye. Spas ji Xwedê re me zehmetî nedît. Hindek serma hebû, lê rewşa me baş bû li kampê. Çend rojan berê me bihîst ku dê me vegerînin gundê Bisêra. Em keyfxweş in, ez û yên digel min. Hesta min a vegera welat û axa min xweş e û keyfxweşiya min a bê sinûr e. Li aliyê din ê Çemê Firatê got ev navçe ji aliyê hêzên rejîmê û mêlîşên mezhebî yên Îranê hatiye kontrolkirin, reva sivîlan ji wê deverê berdewam dike. Kameraya Dengê Amerîka gihişte qiraxa Çemê Firatê li gundê Teyana ku li Rojhilatî Meyadîn dikeve. Li qiraxa din a çem gundê Elgireya heye ku jêr kontrola rejîm û mêlîşên mezhebî yên Îranê de ye. Dûmana bombebaranê bilind dibû û sivîl ji wê derê direviyan û ber bi deverên ewle yên Qesedê ve dihatin. Em niha li herêma Elteyanê ne, li beramber Elgirê ye. Hesedê êre kontrol dike û rewş aram e. Pevçûn li pêş e. Rejîm gundê Elgirê ye bombebaran dike û malan dişewtîne. Her du qiraxên Çemê Firatê rewş ji bo sivîlan cuda ye. Li Rojhilatî çem ku ji aliyê Qesedê ve hatiye rizgarkirin, sivîl bi coşeke mezin vedigerin malên xwe. Li qiraxa din a çem ku hêzên rejîm û mêlîşên mezhebî ew der kontrol kiriye, sivîl ji şer û tolhildana mezhebî direvin. Zana Omer Dengê Amerîka ji Bakurê Dêra Zorê.